Sîlva Ehmed keça herî biçûk di malbata xwe de û piştî birayê wê yê tekane şehîd ket, xwe fêrî ajotina tirêsê kir da ku alîkariya bavê xwe bike. Tevlî ku Sîlva şagirta dibistanê ye jî lê ew neçar bû li gel bavê xwe kar bike da ku her sê xwişkên wê karibin xwendina xwe ya zanîngehê berdewam bikin. Birê me eweşî alî bavê min dikir. Wê çaxê ez birê yanî birê min alî wî dikir. Bes wextê birê min şehîd ket bavê min got ma ez ê tenê yanî wilo dîtin û li halê xwe çi olê wilo min got baba ez ê jî alê te bikim. Bavê min got tu çilo alê min bikim yanî got tirk yanî zehmet min got na min got madem yanî tu li halê xwe yî kes alê te nakin min got ez ê alê te bikim. Sîlva dibêje ku ji temenê neh salî ve bavê wê ew fêrî ajotina tirêksê kiriye û tevlî ku gelek zehmetî li pêş wê derdiketin lê ew ê dev ji bavê xwe berneda û di ber xwendina xwe re alîkariya bavê xwe dikir. Bavê min li halê xwe çixulî. Min got ez ê aliyî bikim ew mane li halê xwe yî min got ez ê aliyî misaede pêr bikim. Em diçûn şixul carna tirêk mer xera dibû me diselihand li çolê mer xera dibû. Me kar dikir telebî ji mer dihatin em diçixulî ez û bavê xwe em diçûm em netişt ew li halê xwe herin. Ajotina tirêksê ji alî jinan ve karekî balkêş e û Sîlva dibêje ku ew serbilind e bi karê xwe, nemaze ku ew yekemîn jin e li ser asta tevaya herêmê vî karî dike. Lê ji bilî ajotina Trêksê, xewna Sîlva ku di paşerojê de bibe rojnamevaneke herî navdar. Karê Trêksê zehmet e. Zehmetbûn tê de heye ji ber ku toz e, ecac e, carna dinya germ e, carna sar e. Bes min dixwest alê bavê xwe bikim. Min a yanî zehmetbûn gelek nedît. Ji ber ku min dixwest alê bavê xwe bikim, bavê min tenê dişixulî û bi li misteqbel jî ez dixwazim bibim sehafî. Ez ana jî yanî ez dixwînim û ez dixwazim bibim sehafî jî. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Bi vê metelokê Sîlva tekeziyê li ser karînên jina Kurd dike eger derfetên guncav li pêş wê derkevin. Her wiha Sîlva dibêje jî ku eger malbat û bi taybetî dê û bav alîkar bin, jin dikare gelek tiştên mîna ajotina tirêksê bikin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Amûdê.